أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوا على سيدنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد گلی برای مسلمان گلی خوشی مسلمان ایشف امی بسیج فرض غسلی بکن فرض غسلی سه حالت فرض غسلی اول مری بتون بدن خواه بشو بتون بدن خوش قجرجی تمیز بکه اوا فرضه فرض دودیا نیته niyet en niyeta muhteber en niyeta rin merib bê niyeta me ew e ez hukmê cinûbetiyê ser xwe her didim ser xwe radikim hukmê cinûbetiyê merivekî heta niha başqa çi gotibe wisa wî temam e yani bira şubhe çê nebe niyet ew bîye ama en niyeta muhteber niyeta me ew e ez hukmê cinûbetiyê ser xwe hel didim çi wext niyetîne çi wext av ser serê xwe da kir ê niyeta xwe bîne pêşî avê ser serê xwe da dike paşê ser kêleka xwe rastî da dike paşê ser kêleka çepê da dike esnayê xwesla xwe dike şert nîne berê xwe bide qibilê yani berê xwe bide nede qibilê jî xwesla wî tê cî berî ku da dikeve bira bikeve önemli olan ve her sefer zihanê bîne cî pêşî bedena xwe tevî bişo paşê bigire niyeta xwe bîne avê pêşî ser serê xwe da bike paşê ser kêleka rastî da bike paşê ser kêleka çepê da bike yani esnayê xuslê da berdayîna qibilê şert nîne jê ra beriya xuslê dezmêja xwe bigire xêr e sünnet e dezmêj negire jî wetê ku xwesla xwe hanî cî wetê xwesla xwe kir dezmêja wî jî tê cî bi wê xweslê wetê xwesil kir pey wê ra dikare qet dezmêj negire rabe nimêja xwe bike rabe îbadetê xwe çi bike dikare bike yani însanekî ku xwesla xwe kir ava xweslê ser xwe da kir ew însana dezmêja wî jî tê cî dezmêja wî jî temam dibe qet dezmêj negirtibe jî dahî bi wê xweslê dikare rabe nimêj bike dikare rabe Qur'anê bixwîne her îbadetî dikare bike ferzê xweslê sê hebin ya ewel bitûn bedena xwe bişo qirêja ser bedena xwe temîz bike a dudiya niyeta xwe bîne niyet ku da tîne wetê avê ser serê xwe da dike niyeta en mexbûl niyeta me ew e ez hukmê cinûbetiyê ser xwe hel didim niyetê tîne avê ser serê xwe da dike niyetê tîne avê ser milê xwe dê rastî da dike paşê niyetê tîne avê ser milê xwe yê çepê da dike esnayê xuslê da tekrar bêjin berdayîna qibilê şert nîne berê xwe bide qibilê heta hinek însana me jî swal dikirin aha digotin niyet berê me qibilê digotin ya xweşaş dikirin digo berê me qibilê pişta me Keebê qibile Keebe yek e yani di xuslê da şert nîne berê xwe bide qibilê wetê ê rabe piya bedena xwe tê tevşûrt yê pêşî niyeta xwe bîne niyeta me ew e ez hukmê cinûbetiyê ser xwe radikim ê bêje pêşî avê ser serê xwe da bike paşê ser kêleka xwe rastî da bike paşê ser kêleka çepê da bike yek car avê lêke ferz e yek carekî jî ser serê xwe da bike yek carekî ser milê xwe rastî carekî ser milê çepê da bike temam dibe ama sê car sünnet e yek carekî jî ser da bike dibe sê car bike sünnet e daha xêra wî pir e hûn emanetê Xwedê bin. Selamun aleykum.